Rêveberiya Bakur û Rojhilatî Sûriyeyê ku Rêveberiya Herêma Rojhilatî Firatê dike, roja Sêşemê ragihand ku wan dest bi cih anîna qonaxa yekê kiriye ya lihvatina Amerîka û Tirkiyê derbarê ewlekariya sînor û rewşa Rojhilatî Firatê. Hêzên Sûriyeya Demokratîk HSD dide zanîn ku yekîniyên sînorî yên YPG û YPJ û çekên giran ji sînorê Sûriye û Tirkiyê paş de hatin kişandin. هذه الإجراءات التي قمنا بها. Ev pêngavên em pê rabîn, pêgiriya me ya ji dil bi lêgehiştinan piştrast diket û pêgiriya me bi gehiştin bi çareseriya tevaya pirsan bi riya diyaloga bi aştî digel welatên cîran. طريق الحوار السلمي مع دول الجوار. Piştî derbasbûna sê hefteyan Amerîka û Tirkiyê berî niha ragihandibû ku wan dest bi qonaxa yekê ya ewlekariya sînor kiriye. HSD tekez dike ku ev ne devereke aram e bi qasî ku lihevkirineke li ser mîkanîzmeke ewlekariyê da ku rê li ber metirsiyên Tirkiyê werin girtin. Berpirsê ragihandina HSD Mistefa Balî ji Dengê Amerîka tekez kir ku HSD rişt de di pêkanîna lihevkirinê de. Niha çekên giran demê bin çeka çekê giran em behsa tang dikin, em behsa roketên dirêj mesafetê dirêj dikin, em behsa topên bi qiyasê mezin dikin. Ji xwe ev vana normalde berê dest me de tune ne ev çek. Ji bo wê jî me erê kiriye, me gotiye eger tangê me hene, eger roketê me xeter li ser Tirkiye tehdîd dike em ji wir kaş dikin. Û ev berê me gotiye em ne tehdîd in ji bo Tirkiyê û eger ev metirsî Tirkiyê radiwestînê û îsbat dike ku em ne xeter û tehdîd in ser wan, Temam, em wa hêzê xwe ji wir kaş dikin. Meclisa Sûriyeya Demokratîk, MSD, nûnera siyasî ya HSD'ê ye bi erênî rewşa heyî nirxand. Lê di heman demê de berdevkê MSD'ê Emced Osman bi guman e ku Tirkî babend be di van gavan de. Nexasim ku pirsa Efrînê sedema herî bihêz e ku wê nehêle aramî bikeve navbera Kurdên Sûriyê û Tirkiyê de. Em jî vê bi zelalî dibêjin, em bi hacetî parastinê ne. Em di bin gefa de ne, em di bin tehdîda de ne. Me ti tehdîd teşkîl nekiriye ji bo Tirkiye. Yanî ev lihevkirinê giçê bûne ev xalên eskerî neqeba Amerîkana û Tirka û bi razîbûna Qesedê. Yanî ew gef di hedekî de hatin sekinandin lê xeterî dimîne qaim. Tirkî berdewam dibêje ku YPG metirsî ye ser ewlekariya niştîmanî ya Tirkiyeyê. HSD, hevalbenda Koalîsyona Navnetewî di şerê li dijî DAIŞ'ê de her car vê yekê red dike. Amerîka jî hewl dide ku her du hevalên xwe nêzîkî hev bike. Li gorî hin agahiyan ku navberiya Amerîka heşt mehan dirêj kir beriya ku bigihêjin vê hevkirinê. Zana Omer Dengê Amerîka, Hesekê.